Ber meclis ev civat yanî civatê wa grûpên çekdar bi rejîmê re ne yanî bêtir tu dizanî ser meselê seknandina şer disekinin û meclis jî dizanî mesela leşkerî ne nav de yanî xwe têkin nake ji destpêkê heta niha xwe têkinî meselê leşkerî na. Sûçî vê carê nefsê esîtana bes cî hatiye guhertin yanî ew xelkê li esîtana hazir bûn wê li Soçî hazir bibin. Bes tenê mesela guhertina cî ye ji esîtana çend Soçî yanî ew nûnerê wa grûpên çekdar wê hazir bibin her wiha nûnerê rejîmê wê hazir bin û Tirk û Rûs û Îranî tê de hazir in dereca yekî û mesela encûman encûman ne hazir e û encûman ew hazir nabe bi va civakê.